Bi vî dengê Zelal û Delal kojikaniya Kurdperwerî û zengelora perwerên hunera Kurdî û xebatkaran derdiket. Hunermend Hemza Yusuf ku yek ji nifşên zêrîn yên hunermendên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bû. Şahî Xweşî dêxiste dilê piçûk û mezinan, xort û keçan li bajarê Evînê û bi hezaran govend û dîlan li ser dengê stran û sazawî dihatin girêdan. Piştî kar û xebateke kêm nimûne bi dehê salan li ser dêrêjehiya jiyana xwe li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê di huner û kultûr û folklora Kurdî de hunermendê Kurdê navdar Hemza Yusuf bavê ciwan li hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê di encama krîzekê di serî de roja 17 meha Heştan 2019 çûl ber dilovaniya Xwedê û koça dawî ker. Biryare îro roja 18 mehê cenazeya wî beref Qamişlo ve birêkeve da ku li zêdê xwe di nav dost û heval û hezkiriyên xwe û xakek û perwerê wê bû bi xwe werespartin. Hunermend Hemza Yusuf ji dayîkbûyê bajarê Qamişloye dê 10 saliya xwe ya şeşan de bû. Zaroktî ciwanî mezinbûna temenê xwe lê derbas kir. Her cada û dîwarek li Qamişlo serbarî çend nifşan şihid halê xebata wî ne. Berhemên wî pirin ji wan Lêgulê Gula min Sorgulek dîbû, min dî ji wê vetê, her wiha gurzek stran li ser şehîd Leyla Qasim, bavê netewa Kurdî Mustafa Barzanî û bûne û helkeftên netewî Kurdistanî strandine. Di pêra peneberiyê de mîna bi dehên hezaran ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji ber rewşa jiyana rojaneya zehmet û nebûna aramî û ewlehiyê û nekokiyên siyasî berê xwe li gel xêzana xwe da hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û li kampa Dareşekran neştecî bû. Di salên dawiyê de rastî krîzekê serê xwe de hat û demek dirêj di nexweşiyê de derbas kir. Tevî hewlên çareserkirinê ji aliyê zarwên wî ve lê ji ber rewşa wan ya aborî ya xerab nikarîbûn çareserkirina pêwîst ji bo wî peyda bikin ta ku çû ber dilovaniya Xwedê. Hemza Yusuf bi helwestên xwe yên netewî û kurdwarî dihat naskirin. Dema ku zimanê Kurdî û çalakiyên netewî ji aliyê rejima behsa Sûrî ve dihatin qedexekirin, metirsî li ser jiyana her Kurdekî xezmet û banga kurdewarî dikir, bi gef û lêdan û terorkirinê. Bavê ciwan stranên xwe ji êş û azar û bûneyên gelê Kurd dihûna û li kolanên Qamişlo di strand nedirsiya. gelek tiştê baş li xezîna hunera Kurdî zêde kirin rastî Hemza Yusuf. Gava yekemîn car di not û duê de damezrandina Berlemanê Kurdistana federal hata ragihandin. Hemza Yusuf heftiyeke sax tax bi taxê Qamişlo her şev li taxekê cihazê xwe û koma xwe dibir û li wê de şahîd danî. Hemza Yusuf yek ji wan kesa bû ku Newrozê kesekî navbang bû, çavek xelkê li hêviya Hemza Yusuf bû û ka îro çi hezekî ji miletê xwe re. Hemza Yusuf rojekê qesîsî yan qutûtî aliyê erkê xwe yî civakî û netewî de nekir. Bi barkirina hunermend Hemza Yusuf, Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê û Kurdistan bi giştî yek ji stêrkên huner û folklora Kurdî ji desta û tenê gotin û stran û sazawî di dilê her kesê Kurdperwer de wek bîranîneke xweş dê bimîne û berdewam bike.